Rıdvan Bakır, terziyeke ji waneyek ku ew ev 23 salin li Stenbolê cilobergên Kurdî û kember û kopiyan ji bo her cihê cîhanê didure. Bakır dibêje ku ev ne çîroka min, di heman demê de çîroka netewa Kurd e jî. ji bo Belçika, Almanya, Avustralya, ji bo Kurdistanê her derê em çê dikin. Çi modelê hes dikin, dayîkê me, xwişkê me em dikarin çêkin. Berê da yani hêj mi dest bi vî karî jî nekî, ewa me hebî yani heskirina me hebî, ewa nek heskirina me tune heskirîn bi tüm Kurdistanê, bi tüm xwişkû dayîkê me yê Kurdistanê ye, wan ciliberga ku xwe bikin. Terzî Bakır di salên 1990 de ji ber sedemên siyasî piştî xirabkirina gundê wan berê xwe di devî bajarê bêserobin û wiha behsa serpêhatiya xwe dike. Vî karî wekî dibêjin ya her kes çawa serî da gundê wan wêran kirin, gund derxistin, hatin şehra bajarê mezin, em ji wasa hatin me çawa dibêjin bi jayî bi jûrî dest bi wê karî kir. Min ewilî tekstîlê xofeysonê dest pê kir. Paşê min xwe ra xofeysonê vekir. Bi zimanê Tirkî dibêjin tekstîl min vekir. Paşê jî 15-16 sala ji wê derê terzîtiyê dikim. Her fîstanî, her em bêjin yê Barzanî, yê Şirnexî, yê Hekarî, yê Orfayê, yê em bibêjin Vanê, yê her derê, yê ku navçê min negotin jî, ew cî min negotin jî her derê em dikarin çêkin yani. Dema Bakır li aliyeke behsa zehmetiyên vî karî dike, li aliyê din ve jî dibêje ku ji ber hezkirina karê xwe ew bi çêkirina cilobergên Kurdî naweste. Zehmetiya wê gelek zor e. Em bêjin qumaşê hîntî zehmetiya wê gelek zor e. Morkê wê, boncikê wê, pûlê wê gelek zêde ne. Ber vê çendê gelek zehmetiya wê heye yani. Bi kerkirina wê, kesima wê, bi dirûtina wê be yani gelek zehmet e. Bi kelecanek herê mezin ez çê dikim. Her fîstanê ez bûyî, her dayîka, her xwişka, her bûka çê dikim. Her heskirînekî ez ayrî dixme nav da. Her kelecanek ayrî dikeve nav dilê min. Yani çünkü ew kare heskirina min e. Yani bi heskirînê we ez çê dikim. Bi keyfxweşî çê dikim. Yani ez dixwazim wînî her kes xwe biket. Ne ku tunê hanê em bêjin Şirnex, Van, Hekarî bi tümê milletê çarperçê Kurdistanê û bi tümê dünyayê ji xwe biket, ez bawerim yê cerekê xwe biket, 10 cara ji xwe diket. Yani keyfa wan gelek jê têtin. Her wiha di van salên dawî de bi taybetî eleqeyeke mezin di nav ciwanên Kurd de jî çêbûye ku bi taybetî di Newroz, şahî û dawetan de li xwe dikin. Gelek kesî aliyê aborî, aliyê evê ku evê wan tune yani îmkanê wan tune nikarin vî çaxê ez jî yani dibêje ya hem wî evê dikim hem jî dem xemgîn jî dibim. Çünkü bajarê İstanbulê wekî gotu tenê serê xwe devleteke tenê serê xwe zorlahiya wê heye yani. Bütün tamamê gencê me, tamamê ciwanê me hes dikin xwe bikin. Xwe dikin jî destê wan heyî xwe dikin. Ama yê xwe nekirîn ji heyê ne hes dikin. Ama tên hesaba doğalgazê ya avê elektrîkê kirayê dikin, nikarin bikirin. Ew ji heye. Li aliyeke din ve jî Bakır ji ber qeyrana aborî û biketina nirxê lîrayê Tirkî jî nerazî ye û ew tîne ziman ku karên wan ji ber van sedeman kêm bûye. Ya qumaş em bêjin mehek beyan he. Qumaş min di hilda em bêjin metra wê sada be, niha metra wê hatiye 105. Pênciya yani. Em bêjin kemer min mehek pêşiyan he sipariş daye. Kemer bûmî hatiye em bêjin 300 da. Wê meyê hatiye 500 da.
yani gelek hatiye ser, gelek zor zahmeti çebiye. Çirawe em zor diden mesela karkerek mi hebi, xebatkarek mi cem dişxuli, mi nekari az maaşı bidem, mi nekari az pere bidem, derket. Hêjayî gotineye ku qomaşên pîstanên Terzî Bakir li ser Dubayê re ji Hindistanê tê û Bakir di nava rojekê de dema ku ew bênaber bixebite tenê dikare sê pîstanan çêbike û bihaya pîstanekê ji 500 lîrayê Tirkî heta 3500 lîrayê Tirkî jî bilind dibe. Min botanî. Dengê Amerîka, Stenbul.